Tê zanîn heke bi giştî Rojhilata Navîn, cîhan wisa di qonaxekî gelekî girîng û dîrokî re derbas dibe. Bi taybetî jî li Kurdistanê hema bêje nêzî saleke pêvajoyekî hatiye destpêkirin. Pêvajoya ku Rêber Apo daye destpêkirin ku ev pêvajo di aliyekî gelekî girîng û dîrokî de Şingalê eleqedar dike. Di wê çarçoveyê de em dixwazin hinek behsa rewşa Şingalê bikin, behsa rewşa civaka Êzdî bikin. Tê zanîn heke civaka Êzdî piştî fermanê bi sedhezaran ji cih warê xwe koçber bûn. Heta roja îro em bêjin bi hezaran mirovên Êzdî koçber in. Ji bo wê yekê jî li ser Şingalê, li ser civaka Êzdî hîna planên qirêj hene, hîna planên êrîşkirinê hene. Herî dawî Serokê Demborî yê Herêma Kurdistanê Mesrûr Berzanî ku axivî, di axaftinên xwe de pir bi vekirî gef li Şingalê xwar. Bi taybetî jî ji bo pêkanîna hevpeymana nehê cotmehê ku di navbera Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê de. Berê me digot hevpeymana nehê cotmehê di navbera PDK û di navbera Kazimî de ye, Serokwezîrê berê yê Iraqê. Lê niha wisa diyar dibe ku êdî ji ber ku Herêma Kurdistan bi tevahî, ji ber ku heger em bêjin Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê di nav de yekîtî heye, di nav de partiyên dî hene. Eva ye bûye hevpeymanekê ku di navbera du hikûmetan de çêbûye. Yanî ji bo wê yekê jî di piştî guhertina Serok Wezîrê Iraqê jî piştî hilbijartina jî eva ya ji 2020 heta roja îro sal li ser hevpeymanê re derbas bûn ku ruxmî heger di nav vê hevpeymanê de UN hebû, nûnerên UNê hebûn û xwestin heke hevpeymana nehê cotmehê bixin hevpeymanekî duwelî. Hevpeymanekî ku piştgiriya xwe ji dewletên derve jî bigire. Ji bo vê yekê gelek welatên heke cenosayd nas kirin, li kêleka naskirina cenosaydê hevpeymana nehê cotmehê weke çareserî ji Şingalê re wisa pejirandin. Ruxmî heke her ev hevpeyman ne bi îradeya civaka Êzdî bû, ruxmî ku êrîşek bû li beramberî civaka Êzdî. Ji destpêka mohrkirina vê hevpeymanê û heta roja îro, di serî de jin û ciwan, civaka Êzdî li beramberî vê hevpeymanê derket. Ji ber ku xeteriyê vê hevpeymanê bi qasî xeteriyên fermana sê tebaxa 2014 yan mezin bû. Dema hevpeyman hat îmzekirin, civaka Êzdî ev wisa pênase kir ku fermanekî di bin navê qanûn de ye. Dixwazin Şingal vegerînin weke çawa bey fermanê. Weke ku tiştek neqewimî, xiyanetek li vê civakê nehate kirin û careka dîtir Şingal bikeve bin serweriya hêzên ku Şingal firotin wek PDK û weke hikûmeta Iraqê. Civaka Êzdî bêguman vê yekê qebûl nake. Di vê pêvajoya ku me behs kirî ku hewqasî girîng de ku di aliyekî de Herêma Kurdistanê carên nûnerê wan derdikevin dibêjin ji bo yekîtiya Kurdistanê ji bo nizanim Piştgirî didine vê pêvajoyê qaşo. Yenî hew qasî mesen di aliyekî de dibêjin bila yekrêziya Kurdî çê bibê, bila ew bibê. Mesen wê çawa çê bibê heger hew qasî di astekî hew qasî hof de ku hîna jî mesen li ser civaka Êzdî planên hew qasî xeter yanî datînê û dixwaze vê yekê pêk bînê. Yani divê ne tenê civaka Êzdî, divê bi giştî civaka Kurdistan jî zanibê heta nêzîkatiyên wisa li beramberî civaka Êzdî hene, li beramberî Şingalê hene. Ew ê bi awayekî durist ne nêzîkî vê pêvajoyê bibe ne jî nêzîkî çareseriyê bibe. Heta hîna nuha jî yanî ruxmî heke bi giştî em dibêjin Civaka Êzdî yanî kokên qedîm koka resen a Kurdistanê ye. Madem wisa ye çima hewqasî meselen gef li beramber Şingal tên xwarin û di pêvajoyekî wisa de divê her kes li beramberî vê yekê derkeve. Ji ber ku hevpeymana nehê cotmê hevpeymaneke ku bi ti awayî îrada Êzdiya nas nake, îrada civaka Êzdî nas nake û bi wî awayî bi salan hewl dan yanî heta herî tarî Di axaftinê xwe de îtiraf dike û dibêje, Me çi jî kir me nikarî hûn hevpeymanê pêk bînin. Ê nuha piştî hewqa sal li ser derbas bûne, bêguman wê nikaribe pêk bîne ji ber ku civakekî heke ciwanên wê, civakekî heke jinên di nava vê civakê de civakekî ku şiyar bûye yanî êdî nayê em bêjin xapandin, êdî nayê lîstokên ku careka din meselen ji bo berjewendiyên xwe bi kar bînin. Ya dîtir jî di rojevê de yanî biryara Wezareta Koç û Koçberan heye. Ku heta tariya salê koçberên ku venegeriyan ser cih û warê xwe bibin niştecihê cihê lê koçber bûne. Yanî ev bi temamî biryarekê ku destê PDK'ê di nav de heye. Ji ber ku dema Serokê Demborî yê Herêma Kurdistanê axivî got ku heger hevpeyman pêk werê ew ê koçber vegerin. Yanî tê wê wateyê heger nahêlê koçber vegerin ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî, ji bo berjewendiyên xwe di hemû aliya de bi kar tînê. Em dizanin ku li ser ji bo sebebê van koçberan bi milyonan dolar girt. Alîkariya ku ji wan koçberan re dihat hemû Herêma Kurdistanê ji bo xwe bi kar anîn û bir. Ev heqîqetek e û hemû civaka me dizanê. Yanî rojek nîne heke agir bi çadirekê nekeve. Herî dawî agirê ku bi van çadiran dikeve ruxmê ku hewqasî zerar jî digihîne meselen civaka me yê êzdî li wan kampa de Lê tesbît nekirine ku agir ji bo çi pê dikeve. Gelo meqûl e ku bi carekê de meselen wisa ji nîşkê ve meselen agir bi çend çadira bikeve û nikaribin tiştekî xwe xilas bikin. Civaka êzdî meselen divê van rastiya van heqîqeta bizanibê. Aliyê dîtir de jî Wezareta Koç û Koçberan bi serê xwe ev biryar nedaye. Beriya nuha wezaretê destnîşan kir heta doz vekir ku PDK nahilê koçber vegerin. Mayîna hewqas koçbera sebebê esasî PDK ye ji ber ku asteng dike. Nuha wezaret biryarekî wisa dide ku di esasê xwe de biryarekî li gorî berjewendiyên PDK ye. Ev yek diyar e heke berî nuha jî ji bo mijarê hilbijartina jî di navbera Em bêjin hêzên Heşdê, hêzên PDK'ê û wisa hevpeyman çêbû û em dizanin meselen tam biryarekî siyasî ye û biryarekî ku ne bi serê xwe girtine. Yanî ev hemû jî bi rastî jî li ser civaka êzdî xeteriyên gelekî mezin in. Divê bi taybet Civaka me Êzdî li kampê Başûrê Kurdistanê vê heqîqetê bizanibê. Rojek nîne ku civaka me Êzdî ya ke li wê dirê jiyan dike rastî îhanetê neyê, rastî heqaretê neyê, rastî em bêjin yanî hemû kiryarên xerab neyê. Yanî kiryarên xerab hemû ne kuştina însan e. Rojek nîne meselen însanên me li wê dirê jiyan dikin rastî heqaretê neyên. Ev bi xwe hemû jî divê civaka me Êzdî fêm bike. Meselen her careke ku wext derbas dibe her carekê li ser înternêtan her carekê li ser sosyal medya gefên hewqasî li civaka êzdî dixwin hewqasî em bêjin xîtabê reşkirinê li ser civaka êzdî bela dikin. Yanî em bêjin ji muhendisa bigire ji însanên camîa de bigire yanî di astekî wisa de ku li beramberî civaka êzdî bikînin ku rastî jî xeteriyên gelekî mezin nîşan dide. Ji ber wê yekê jî yanî divê civaka me êzdî guh nede van em bêjin van lîstokan. Divê bi rastî jî vegerin ser cih û warê xwe. Hinek însan hene ku bi rastî jî venagerin. Meselen hinek ji wan wê derkevin wê bêjin heta yanî bêguman civaka me êzdî giştî li wir ne wisa ye, hinek kes wisa ne. Ew ê derkevin bêjin heta Em bêjin PDK dîsa venagerê Şingala venagerihin. Em hemû zanin ew însan xwe firotiye yanî. Em hemû zanin heke ew însan mesen heta taliyê jî îxanetê li civaka xwe dike. Însanê heke wisa bêjê xêra civaka xwe naxwazê, xêra miletê xwe naxwazê. Lê civaka me bi giştî li wê dirê jiyan dike divê vê xeteriyê bibînin ku bi rastî jî vegerin ser cih û warê xwe. Bi xwe bi xwe derfetê xwe jiyana xwe ava bikin. Yanî bi sala ye heger em biçin kîjan serdemî jî binêrin civaka êzdî xwe bi xwe îdareya xwe kiriye. Ma heger em her tim behs dikin û bal dikişînê ser dema ku meselen civaka êzdî Seddam Hesên ji çiyê derxist û li komelgehan bi cih kir ma komelgeh di komelgehan de ji wan re xanî çêkirin. Hemû berdane çolekê û wan xwe bi xwe bi destê xwe meselen malê xwe ava kir. Civaka êzdî bi rastî jî divê bibe. Bibe hêz, bibe îrade û vegerê ser cî û warê xwe. Di vê çarçoveyê de yanî bangawaziya me jî ji civaka me heye heke vegerin ser cih û warê xwe li benda nimetayekî nebin û karibin bi xwe bi xwe em bêjin debara jiyana xwe bikin. Li aliyekî dîtir de jî mijarekî gelekî girîng ku em dixwazin bal bikişîne ser. Meselen nêzîkbûnê hikûmeta Iraqê bi taybetî li beramberî civaka Êzdî. Bi temamî êdî bi rastî jî nêzîkbûnên ku dijminatî ji civaka Êzdî re dike. Beriya niha em bêjin di meha Adarê de bi girtina 5 hevalên me yên YBŞ'ê ku di esasê xwe de li Şingalê şer kirin, ev herêm ji destê DAIŞ deranîn. Rojek nîne heger hikûmeta Iraqê em bêjin bi dehan silahê giran artêşê derbasî Şingalê neke. Yanî em bala xwe bidinê tê cihê ku herî zêde DAIŞ lê heye parêzgeha Enbarê ye. Yanî bi rastî jî mesen qasî ku artêşa Iraqê li Şingalê de heye li cihekî weke parêzgeha Enbarê nîne. Û coğrafiya Enbarê hema bêje yanî coğrafiya herî mezin e di Iraqê de. Çima wisa ye? Yanî civakeke ku heke ferman dît di rûyê wê civakê de her tim silah heye. Meselen di nava sûka bigire, li serê kolanekê bigire, li her derê bigire. Êdî meselen esker bi silahê xwe peya dibe nav milet, nav zaroka, parka her derê digerê yanî. Yanî dinya alem zanê meselen yanî ferman travmayekî gelekî mezin yanî bi însana re didê avakirin. Heger 11 sal in û her tim jî meselen nêzîkbûn wisa ye, êrîş wisa ye. Heger di rûyê vê civakê de dîm silah heye û civak bi xwe dizanê yanî ev silahê ku di destê wan de ne ji bo parastina wan in. Ji bo ku besa derfetekê xwe careke dîtir dî ji dîtin, careka dî li vê civakê bixin ya careke dî ji pişt vê civakê de birevin. Bi rêya PDK'ê meselen ev hemû têne kirin. Mesela herî talî ji xwe dema ku gef li Şingalê xwest xwar yanî got ku divê hikûmeta Iraqê bikeve tevgerê. Yanî divê hikûmeta Iraqê bi awayekî eskerî dibe, bi awayekî mesela êrîşkirinê dibe, bi hemû awayî rê ji PDK'ê re veke ku hevpeymanê pêk bînê. Di vê alî de bi rastî jî yanî nêzîkbûnên hikûmeta Iraqê jî li beramberî civaka Êzdî weke hemwelatiyekî xwe nêzîkî vê civakê nabe. Ji xwe heger wek hemwelatiyekî xwe nêzîk bûbaye di fermanê de herî kêm wê parastin kiribaye yanî. Di vê alî de bi rastî yên di Şingalê de jî divê civaka me şiyar bê. Ji ber ku rojek nîne heke silehên giran artêşê derbasî Şingalê nekin. Agahî tê nûçe hene heger bi sedan DAIŞ'iya berdidin. Mesela bi rastî jî hikûmeta Iraqê yanî mesela mirov çawa nav lê bike. Mesela di aliyekî de operasyon dike dibêje min hewqas serçeteyê DAIŞ'ê girtin, min hewqas mesela endamê DAIŞ'ê girtin. Lê di aliyekî dîtir de jî bi sedan berdidê. Yanî bi dehan digire, bi sedan, bi hezaran berdidê. Û yê heke berdidê jî yanî di nava sazî û dezgehên dewletê de cih digirin. Bi berpirsyarên hikûmetê re, bi berpirsyarên îstixbaratê re, bi berpirsyarên mesela artêşê re wisa rehet sûreta digirin, mesela wisa rehet heta herî talî meselen yanî ji bo ku bibe namzet hewl da xwe xwe bireşihînê. Yanî di vê alî de meselen yanî tê zanîn meselen herî talî agahî derket ku yanî ji ber efûya giştî 33,000 mirov berdane. Hema bêje ji van 33,000an ne kêmî wan 25, 24 însan DAIŞ'î ne yanî. Di vî alî de xeteriyên gelekî mezin hene. Ev DAIŞ'în ku têne berdan meselen di ku derê de bi cih dibin têne berdan û bi carekê de eserê wan nîne meselen. Di vî alî de bi rastî jî xeteriyên mezin in û ev yek xeterî meselen li ser giştî meselen mentiqê ye. Niha carekayî DAIŞ serî hildê, serî rakê, ma gelo wê êrîşî Şingal tenê bike? Ew ê careka dî êrîşî Mûsil bike, wê careka dî êrîşî Til Ehfer bike, ew ê careka dî êrîşî Başûrê Kurdistanê bike, wê êrîşî her deverê bike. Û vê carê heger DAIŞ bi awayekî wisa xurt bibe, zindî bibe û serî rakê, bi rastî jî meselen wê ji cara berî niha ya ji 2014yan ew ê bihêztir were, ew ê biqewettir were. Ji ber ku meselen yanî hema bêje şaneyên veşartiyên DAIŞ'ê hene bi hemû awayî meselen yanî bi amadekarî ne. Ji ber wê yekê jî meselen ev operasyonên ku Iraq dike bi rastî jî pir şeklî ne û zaten dema ku digirê jî berdide yanî hewce nake ku operasyon bike bigirê. Ji ber ku esas de yê heke yanî ji wan girîngtir meselen serçeteyên DAIŞ'ê berdidê. Û bi awayekî serbest berdidî. Di vî al de yenî hemû jî bi rastî xeteriyên gelekî mezin in. Divê civaka Êzdî li beramberî vê yekê şiyar bê. Ji xwe meselen Rêber Apo di nameyên xwe de, di gotinên xwe de ji bo civaka Êzdî her yek ev şiyarî kir. Divê parastina xwe yê cewherî xurt bikin. Divê rêxistinbûna xwe xurt bikin. Yanî ev mijarên ku gelekî girîng in bi rastî jî li ser perspektîfên Rêber Apo em bikaribin yanî van li beramberî van xeteriya şiyar bin û em bikaribin rêxistina xwe mezintir bikin. Di serî de jin, ciwan divê li beramberî vê yekê xwedî helwest bin. Divê helwestê civaka Êzdî bi rastî jî hîn xurtir bê ku ê dişmin bizanibê ku êdî bi rehetî ew ê nikaribê hemû tiştê ku dixwazê li ser vê civakê ferz bikê û bidê meşandin. Careka îtir bi rastî em bang li civaka xwe li kampa dikin ku vegerin ser axa xwe. Em bang li civaka xwe dikin xwedî helwest bin û em bang li civaka Kurd jî dikin ku hemû alîgirên vê pêvajoyê ne heger dixwazin bi rastî jî aştiyek çêbibe divê li beramberî van nêzîkbûnên Başûrê Kurdistanê divê xwedî helwest bin û bê helwest nemînin.